داکومنتریê bi navê Beautiful Planet yan hesarê ciwan ji maleka nav daristanên kesik dest pê dike bi dar û dirext û ajelan. Jennifer Lawrence aktera helgira xelatê akademî dixwaze erdê em li ser dijîn wê nebike. Di demekî daristanên mezin piraniya girava Madagaskar xemilandibû. Hûn dibînin ew nemane. Dar û dirext erdê zef nakin. Axa sor serê robaran digirin û di deryayan da winda dibin. Wêneyên ji esmana girtî diyar dikin ka çawa befr û qeşaya erdê kesik bi awayekê metirsîdar dihelên. Befra helyay dihurte bin qeşayê. Eger ew girên befrê jî bihelin, astê ava deryayê dê 6 metran bilind be. As the level rises, Bi pêrên bilind, devavên nizim dibin av dibin. Bajarê New Orleans namîne. Bi rojê mirovanî dê bê dîtin bi karîgeriya li ser xwezayê. Bi şevê yek dikare şaristaniyê tê bibîne. you can spot famous cities like Amsterdam. Tu dikarî bajarên navdar wekû Amsterdam, Bruxelles û Moskow bibînî. Bajarên bi jiyanên Japonê, Osaka û Tokyo bibînî. Ji bo girtina van wêneyan, berebabê nuhiyê kamîreyên IMAX hatine bikarînan, gelek ruhintir û pêşketîtirin ji kamîreyên hatine bikarînan ji bo dokûmenteriyên berê. Egerçî derhênera filîmê hesarê ciwan ne li navenda esmanî bû, lê wê gemîvan fêr kirin ka çawa wêne û vîdyoyan bigirin. One thing I wanted to do in the film was کار من خواستی بکم او بو وک هویا ناوند آسمانی و عردی وک دو سیستم داخستی و نبکم هر دیان همو او رگز هنه جبو بردوامی جیانه ما باو آوو خارن بتنه جبو ناوند آسمانی گمی وانا ود گهوزن و پیام فیلم داکومنتری او عردی پدوی به گهوستنه نینه. Peyam ji mirovan re ev e. Hizra dagîrkirina hesarên dî li demek nêzik nekin. Lê li şûnavê mala xwe paqij bikin, ciwaniya erdê xwe ristî biparêzin û esmanê xwe pîs nekin çûku eger ew mirin, em jî wê bi wan re bimirin. Dexîlê Şemo, Dengê Amerîka.